Bernameyê me yê 3 Nîsanê em serî de rojbûna Serok Apo pîrozî dikin û vê roja 4 Nîsanê hemû gelê xwe pîrozî dikin, roja vejînê. Îro me weke saziya perwerdê û ziman û şaredariya gela Şingalê ma hemla darçandinê dest pê kiriye. Em niha jî heval Mariya ji ber çend gotina em daxwaz dikin. Em jî bi xêr hatine her kesekî ku îro li vê derê hatibûyî. Adirbûna me îro li vê derê minasiba 4 Nîsanê ye, rojbûna Serok Apo. Em li her kesî pîrozî dikin. Em taybetî li xelkê me yî Şingal li evê dike canê xwe dayîn li vê axê de. Îro em li vê derê hem mamosta me talibê xwe anîne vê derê bi hevkariya belediyê me li baxçê Day Erzan ew jî dayikeke berxwedanî kir li fermanê de heyf û mixabin ew jî bi destê vê çekdara çû û îro min li vê derê hadirin me û zaroka û belediya xwe hinek dar çandin ji ber tiştekî gelekî muhim e ke no zarok ji kiçikaniya xwe de fêr bibin ke no dara biçîn û guhê xwe bidine minatiqê xwe spehî bikin bi dara û tiştê wisanekê. Serokatî jî gelek ehemiyet da çandina dara û em vê rojê lê pîrozî dikin. Ji xwe ev meheke taybet e ji Êzidiya re ke me çi kir cîxeke bi rastî ji serokatî re û li yekser vê mehê de taybet ev meheke gireng e li nêv me Êzidiya de meha afirandina kinyatê ye ji sersala me Êzidiya ye û 4 Nîsanî jî tiştekî gelekî girîng e ji me re bû fikrekî azadî ji me re hate ser rûyê dinyayê taybet azadiya jin ji me re hate ser rûyê dinyayê em yanî weke erkekî em ji xwe re dibînin ke vê rojê pîroz bikin. Me hinek me mesela zarok û beledî jî vê gire me derçandin. Hinek elab û misabiqat me ji zarokan re kirin. Bi rastî manewiyatê wan pê gelekî xweş bûn. Vê mehê û 4 Nîsanê li serokatî û hemû miletê me pîrozî dikin. Dora raste kerdera to dimiray ma yeme ma. Dora raste kerdera to dimiray ma yeme ma. Vengê to şiyo dîna bimbareka vejiya. Vengê to şiyo dîna bimbareka vejiya. Apo apo apê ma wo diya welatê ma wo. Apo apo apê ma wo diya welatê ma wo. Destê ma hawerayê name to sonde ma wo. Destê ma hawerayê name to sonde ma wo. Bare kerdo Kurdistan. Evet, evet.